Merhaba temaşvanın heja. Em bu ki jiyan û çandê tîza werane. Mêvanê me îro hem endamê koma berxwedanê herî piçûk û em bêjin keça kobanê dîlara îşev mêvanê me yê. Em îşev dixwazin ji nîqaşê zêdetir. Em dixwazin îşev em bi dengî wînê xweş, bi wê dengî wînê nazik em hinekî stranê Kurdî godar bikin. Ji ber wê de jî em em zêde hem newet din sekinandê û ne jî mêvanê xwe dilê wî nê mezin belkî bi emek piçûkilê dilê wî mezin ê dilê wî em bêjin cîhana Kurdistanê giçî di nav xwe de dihewîne. Dîlara îşev mêvanê me ye em îşev bi wê dengî wînê xweş û wê dengî wînê narîn em wî strana pêgoda bikin. Dîlara te bi xêr hatî ser ser çavar hatiye Euro Kurdê. Sağ mamoste her hebî ez pir kêfxweşim ka zîro mîvana te me evekî gelek xweş e. Gelek spas te herebî em jî ji ber ku kêfxweşin tî îro li cem me yê te bi wê dengê xwînê xweş bi wê dengê xwînê şîrîn ji me ra strana pêşkêş bikî. Berem dest bi bername bikin îro wek hûn jî dizanin li hemû tebahiya Kurdistanê nêzîka demê cuda cuda li cî Kurdistanê şehîd ketine geylayê PKK şehîd ketibûn. Em beşna xwe li ber hemû şehîdê Kurd û Kurdistaniyê ditewînin. Em bên heta neferekî ji Kurda hebe ew ê li wê şoptarê wa bi şoptarê şehîdê xwe bin. Piştî jîşinda em hinekî dîlara em mafeya xatirîne bidin wî ka em dîlara nas bikin dîlara kî ye dîlara şkerê ye hevala mina dîlara a herî piçûk û herî hêja û delal em Spas em mamoste. kelem ki kan peşî te nas bikin ka tişkerê ye û tişkerê hatiye bira em wî te nas bikin ka bira temaşanê me tê jî te nas bikin jê şimdi em hêdî hêdî em ê hem strana bêjin û hem jî em ê hêdî hêdî ji xwe biaxivin jî kerem ki Ez dîlara bozan temenê min 15 sal in ez ji bajarê Kobanî me. Ez li niha Almanya rûdîniş me. Ez stranan dibêjim û ez niha tembûrê lê dixim. Ez hîn dixwazim berdewam bikim hîn pir xweho bikim. Ev ya ew qesana yani ji ber ku mîna min got hevala me na dîlara keçikekî a herî hêja û delal ji yani belkî bi bajar piçûk e lê di nava cîhanê de hemû deng veda ji bajarê Kobanê ye û evet. niha bi rihê xwe Kobanî û wek em bêjin stranbêjekî Kurd keçekî Kurd li çoqa li penaberiyê jî lê dev ji çand û hunera xwe berneda gava ez dixwazim bi temaşvana ve tiştekî jî bidim nasîn me wexta dîlara nas kir dîlara hine piçûk bû yani ne 15 bû yê çaxê me nas kirîn nekî daha piçûk bû ew birê wînê yekê piçûk dinê jî hebû ew ji Evet. betûya strana digotin yani ji malbatekî welatparêz malbatekî hêja hem em bêjin malbata wî û hem jê ew bixwe hem stranê Kurdî dibêje û hem jî em bêjin bi tembûra xwe jî wê strana xwe daha baş bi notaya ew dike em hinekî pêşî wî godar bikin ka em wê dengî wînê xweş em bername bi strana wî vekin te amade gelo Spas mamoste ez amadim. kerem kir
الشهيدم بكرانم الشهيدم بكرانم حسرت آبگایم جدایی کامه از گیان آشیانمه از گیان آشیانمه از فدایم نشتیمانم از فدایم نشتیمانم از شهیدم بکروانم حسرت آبه دایی کنم از گیان آشیانم از فدای نشتیمانم من جان هبو من فدا کرد من جان هبو من فدا کرد آنا سر بخونه را کرد آنا سر بخونه را کرد من جبر كر حمي ودنيا من جبر كر حمي ودنيا تانا من جبوتك كركر تانا من جبوتك كركر از شهیدم بکروانم حسرت آمه دایی کنم از گیان آشیانم از فدای اون نشتیمانم دل بکنی خون خرکی دل بکنی خون خرکی به من تا خالش حرکی به من تا خالش فرقی بومی آزر خوابونه بومی آزر خوابونه برینن من درمان
Ay deng û dilê te sağ ol, deng û dilê Spas te sağ ol. mamoste. Te herevî, te herevî. Bi rastî gava te dest bi stranê kir. Ez hindik mavûm bigihama lê divê ya hem xemgînî û hem jî ji ber ku wê dengê xweş û wê dengê geş îro mêvanê me ye, em Xwedaya wê de em xwe bi şansî dikin bi rastî jî. Yani belkî em bêjin her tiştî ne di te mendayê. Kişandin, dîtin beriya her tiştî ye û ew jî niha ti bi wê temenê xwe nê piçûk, bi wê temenê xwe nê xweşik êş û elemê ev gel jiyan kirî ti wana tînî ziman, bi strana, bi tembûra xwe tînî ziman. Bi rastî em spasiya te dikin, em deydarê te ne, em deydarê wê dilê te nê piçûk in. Spas be. Sağ ol mamoste. Ka ti ji bo mêvanê me dixwazî çi bêje? Hema tî ji wara tiştekî bêje, yanî biraz zarok ji bo stranê ji bo tembûrê hêm bin, ji bo çanda xwe xuna kurdewarî hêm bibin, ji bo zimanê xwe pêş bixin, ti dixwazî ji bo wa çi bêjî? Berê tu dest bi axaftinê bikî, hevalê hatine weşanê gişî bi xêr hatine ser çavan hatine ê li ser TikTokê me temaşe dike, ê li ser Facebookê, ê li ser Telegramê, ê li ser hesabê me nê X'ê û ê li ser YouTubeê me temaşe dike. Hûn gişî bi xêr hatin, ser çavan hatin. Hûn karbin me bişopînin û bidin şopandin. Em her hefte bernama xwe çand û hunerê pêşkêş dikin. Mîna serî de ji go bi temenê xwe piçûk e lê dilî wî mezin e. Keçika Kobanê dîlara îro mêvanê me yî û bi strana belkî di nava Kurda da bi sala belkî delîla ne natibûriye dinê ev stran digotin koma berxwedan digotin lê niha wek endamekî piçûkê herî piçûkê koma berxwedan e yani cana wî ser sanê dibînim li wa em bêjin gişî em bêjin wa em bêjin hunermendê mezin delîla li pêşiya wa stran dibêje ew jî delîla dîlara ew dikin dubare dikin bi rastî kêfxweşiyekî mezin e ev jî rihekî yanî wê rihê koma berxwedan her derê di nifşekî nû da xwe şîn dike, xwe mezin dike û ew îşter li hemberê me ye, dîlara ye. Spas mamoste. Sağ be. Ka ti ji bo Ez kerem kir. ez ji bo ciwanên ya ji biçûktir ji min mestir, ji bo zarokên ji biçûktir ji min mestir, ez dibêjim bi zimanê dayîkê biaxivin. Li ser xwandina xwe binêrin, li pêşerojê xwe binêrin, ji bo dêw bavê wana zarokê haca zarî xwe hebin. Zimanê dayîkê pir ew e. Zimanê me Kurdî pir zengîn e. Ez gelek spasî dêw bavê xwe dikim ku hîştin ku em di yanî rabana me kirin riya dorê ku em di mal da em zimanê dayîkê şûrê bikin. Ez gelekî spas dêw bavê xwe jî dikim ew nabûn çiyal piş bin ji bo em bêjin mûzîkê, ji bo her tiştî timî piş me bûn, alîkarî me kirin. Ez ji bo kesên ku li me dinêrin jî ez dibêjim alîkarî zarokê xwe hebin, bira ewna jî ji min wîtir bin, ji min hîn rintir va tiştana bikin. Gelek spas ti herevî ew bi rastî yani pêşiya pêşî em spasî ji malbatê re dikin, ji dêv bavê te re dikin bi rastî yanî zarokekî weka te bi kurdewarî mezin kir û heta vê temenê hatî. Ji vir de şûn de zaten tin pêşiya te vekirî ye. Zimanê Kurdî li pêşiya te tembûra te dest te dayî û stranê Kurdî li pêşiya te yî. Ji vir de şûn de dêw bav te heta cîkiyanî jê şûn de jî emanetê te kirine tîgekî êdî xwe pêş te bixî. Tabii ki gekî hemû dêw bavê me em bêjin zarokê xwe di piçûkî de li ser çand û hunera Kurdî mezin bikin. Bi zimanê xwe mezin bikin. Jê şûn de ew zarok wê çandê bigirse ew ê her bibe pêş bikeve. O ji bo Kurdekî xizmetekî bike. Ya mesela niha ti bi stranê xwe bi tembûra xwe ji gelê Kurd de xizmetekî dikî. Yani ev xizmetekî herî baş e. A çandî a hunerî o di vir de cî herî mezin yani cî herî bi qîmet e. Yani eger îro kurdewariya me wenda nebîye jî xêra vê çandê wenda nebiye, xêra ziman işte em bêjin stranê me, tembûra me wenda nebiye.
Vay em bêjin her nev şekil bî xwe nev şekî dinê dêle na nefşê na jî hûnin hûn ya pêşta dixin em li dî we tenê dî صعب مامۆستا ئەوە وایە gelek spas ji me re stranekî dinê jî dixwazî bêje te em te تمام zêde nabetînin baxaftin em te îro nabetînin em îro te bi strana dibetînin haya te jî hebe تمام مامۆستا ساو Beni gel, dünya köpürü hoş bu. Beni gel, dünya köşerim bu. Beni gel, dünya köpürü hoş bu. Beni gel, dünya köşerim bu. Beni zani bu, warqasi bu, warqasi talbu. Oy feleke, beni zani bu, warqasi bu, warqasi talbu. Oy feleke. Gava biçok bun, evine hebun. Gava ciwan bun, her tiş xerabun. Gava biçok bun, evine hebun. Gava ciwan bun, her tiş xerabun. Beni zani bu, warqasi bu, warqasi talbu. Oy feleke, beni zani bu, warqasi bu, warqasi talbu. Oy feleke. Zümra bezen, oy rezberna. Zümra bezen,
رشبو والقاسي تعبو اوي فلكه من زاني بو والقاسي رشبو والقاسي تعبو اوي فلكه دنگ و دلت te saf, deng و دلت te sağ saf. ol sağ ol. Dilara niha te wek enstrümanekî em bêjin li sazê didî ji bo saz hêdî hûn daha pir pêş da bixin û em bêjin dêla deng û dêla stran çêkirinê da xebatekî te heye yoksa na? Dis xebatê me di stran çêkirinê de heye me di stranê me klîbê wana çêkirine wekî dînê sê çar stranê me yê dînê jî xeyra wî hene bes me ew ser xebat çê nekirî. Wanê teqlîbê çêkirî di YouTube'ê de hatî parvekirin yoksa? Erê, YouTube zaten li ser navê te yê Dilara yê erê, wewsa erê, hevala yanî di weşanê de ne karin li kanala ew Dilara em bêjin temaşe bikin, karin wî parve bikin. Ev deng em bela bikin. Çok ewel belakirina xwesana baş e. sağ ol Çimkî Mevlüt. yani mîna bigo temenî piçûk lê belê hunerî mezin e. Yani dêlekî de tembûr lê dixe dêlekî jî stran dibêje û stranê giran jî dibêje yanî mesela Mevro'yu godar kir strana şey delila te digotin a şevekî tarî de ez bawerim. Erê, Hevalê ê koma Ahmet Memoş te ra li sazê dixistin te jî digotin di stêrktîriyê de. Bi rastî erê, zaten ji ber wê de jî me wî çêkir yani bi wê dengê te bi wê girintiyê afîşî min çêkir min parve kiribû. Stranekî yanî a xwastana li dengê me ra were. Yani ben ednê jî digotin yani bêjin piştê delîla şûnda ednê jî digotin lê bi rastî yek mij delîla godar kir a xwastana bi temî û yek jî mij dengê te godar kir. Em ê sağ ol deqin Mevlüt. pêş de em ê tîza wê stranê ji te bixwazin yani hete jê hebe. Erê, serê. Dibistana te çawa derî dibistanê dibistanê dixwînî dersê te çawan e? Erê ez darma dibistanê ez niha li Almanya li vê derkê ez darma sefê daha Elê. ez dixwazim pêşerojê hem mûzîkê xwe de berdewam bikim û hem jî ez dixwazim di ber ra xwandinê xwe de ez dixwazim polîtîk bixwînim ez yanî qanûnê ez dixwazim bixwînim. Elê. İnşallah wêrin Tine terê. na ev rihê te bi tine bi ser jî bikevîtîne dêla qanûnî de jî bi ser bikevî Sağ yanî ol wê mamoste. xwesteka te yê yanî ji bo ev em bêjin ji bo daha dêla muzîkê de profesyonelî em bêjin pêş bixî du ew de dibistana wî dixwînî yoksa di nava niha di xebatê nava çandê wek hunermendê em bêjin ê min bi te ra dî ê li ser dîkê min te ra dî bi rastî jî belkî em nikarin xwe bigêhnin wan lê te bu ara li pêşiya wa te stran digotin ya jî tu dersê xwînî muzîkê bu ara pêş da dixî. Ji hêla mûzîkê em carekî hatine vê derkê xwandim zor e, zor dibe ye. Ez pir nikanim ew bikim bes ê ku bi dest min tê ez li mal xwe dikim min hîn li vê derkê pir ew nedîtine min ew ez neçûma qursê bes va çend mehê ku ez hîn va çend salek ku li pêş min e hîn bêrî ku xwandin hîn zortir bibe ez li te mûzîka xwe binêrim ka ez ew bikim pir. Muzîka te baş e em dev ji te bernadin yani em dixwazin vê dengê tim jiyan bike û vê dengê xweş yanî bi rastî jî yanî em bêjin çoka pêş da bikeve xwestan em jî godar bikin yanî çima ev deng wenda bibe ev deng em dixwazin her Evet. tim em godar bikin yanî Ve em wî berdewam ser dîkê em wî ser dîkê bibînin em wî ciyekî nê bibînin yanî daha profesyonel yani em bêjin belkî li Ewropayê îmkan jî em bêjin ew derfet jî hene jê la muzîkê de pêş bixin. inşallah. Yani diyarda jî em dixwazin yanî çima Dilara li hemberî ev kî em bêjin ev em bêjin amûrê muzîka pir lê dixin li hemberî wa çima ev kî nebêje stranekî nebêje çima ew İnşallah. xeyalê keçikekî Kurd zindî nebe İnşallah newsa olmaz. em ji te bihêvî ne Sağ be.
يعني تيجي هيبيا مناش يعني تيجي او بك يعني دي هايدا لا املا لا ام شخوا رحتنا مش خوا صعوبات دكن يعني تمام من أري لسر وشانا زندي ليه مش خوا صعوبات دكن ام مش خوا باخفن ام مش خوا سرناج بيجن يعني اقوى سناجي ام فرا وناكن اقوى سناجي مينا قناه من دينا وكنا فرج دين يعني انكي اقنا مش خوا راحت او أري بكر راسته يعني ام دخواست با برنامه چاندی يعني جياني وك شبيت كاتدي بري أري نزانم belki çîrok dew bavê me çîrok hat gotin ez giyan vê dernejî bi rastî jî di mala da wek şevbêrka bikardanîtin işte em bêjin li salona işte dengbêjçen hevder diketin stranê Kurdî dengbêjî digotin û millet jî gişî wa godar dikirin em dixwazin kî weşana me jî diwê da yani em îşev şevekî dengbêjî bi أري tera pêş dixin belkî em bêjin dinê hevalê dinê me nabî ew nakin em wana bînin lê na em her yek ê me godar dike em mêvanê mala wan in. Di أري mala wan راست ew me godar dikin û em jî dixwazin vê şevbêrka xwe bevdîra derbas bikin. Ne wisa? أري أما كيف خوش بكبام بم Êkayê çaxê stranekî dinê ji wara bêje pêşkêş bike. دبي Gulamın lale senge soğuk semane Gulamın delale senge soğuk semane Rengine zor şerine ve oru be havale Rengine zor şerine ve oru be havale لا طويش خوينا شرينا خمرة بينا لا طويش خوينا شرينا خمرة بينا بدا وك بوشته شيا وزازان ودشته بدا وك بوشته شيا وزازان ودشته Gulam kes kustoru zere Liseri ve cengu şere Gulam kes kustoru zere Liseri ve cengu şere Sazda ve bicanu der Şevina ve mamdır kul Sazda ve bicanu der Şevina ve mamdır kul Ve hezaran sorgul Bu ne agir daragul Ve hezaran sorgul Bu ne agir daragul چارگوشه آشیانه کله ها بر خدانه چارگوشه آشیانه کله ها بر خدانه رایی که خودی وندا کنین که به جیهانه رایی که خودی وندا کنین که به جیهانه Gulam kes kusar uzere Lüsteri ve cengu şere Gulam kes kusar uzere Lüsteri ve cengu şere Ay dengu dilete sağ dilara. Te her dilara. Denge te tim dineve.
ساغ بی مامۆستا ساغ بی. دیلارا تکینگا دست به هنرتیا موزیک کرد تکینگا موزیک ام بیژن te dest pê kir tu dibêjî û هونەر temburê til li Ewropa hên bû yoksa li welat li kovanê te temburê dixistin هونەرە خۆ من ez wextî em hîn di şera Kobanî da 2014 riya min a rojbûna min bû 21 niha em wê çaxê şer mezin bû şera Kobanî em ji Kobanî derketin em çûne Kurdistana Bakur em 2 sala li wê derkê li Antalyaman me ser social medya me dîdît ji to ew rojava yanî pir li min ew pir li min bû bandor li ser televîzyonê dîdît ji to stranên Kurdistanî digotin stranên pir wanî wê çaxê ser Kobanî min stranek bihîstî bû strana Kobanî ro xemgîn e min we strana bihîstî bû li min pir bandor kir min wa strana min ezber kir min got wê çaxê da ez strana ez dibêjim û tembûra xwe jî min 2019 û 2020 bû bêrî ku ez werme Almanya min dest pê kir ew jî min pir ew nebir yanî min ez neçûme qursê ez dorî 3-4 meha ez çûm pêroj em hatine vê derkê min li ser YouTube xwe dikir li ser hemê temburê bûyî ere bi rastî temburê ji baş nedixî kat nîşanê me jî demiş xwe hemê temburê bin sax evê çaxê te yanî li ser strana Kobanê bi rastî Kobanî îro xemgîn e ew stran bi rastî ciyekî qîmet e yanî berxwedana Kobanê hinekî dibêje bi rastî Kobanê di dilê me da tu carî ne xemgîn bû çoxa ji em bêjin ew hat xirakirin şehîd çêbûn jî lê Kobanê li ser piya ma xemgîniya Kobanê tune Kobanê li ser piyayê û yanî Kobanê zarokya wan mezin kirin zarokya wan hanîtin dinê û heta roja îro jî ji me re ew dikin wê çaxê em ji te re strana Kobanî îro xemgîn em ji te godar bikin gelo dibe mamoste çi ka em zê strana xeyalê te em bêjin cara ewlî te godar kir û te bi wê stranê te dest bi jiyana stranbêjiyê kir ew çaxa em wê strana te re ewlî godar bikin dibe mamoste ka dehqekî bibûrne mamoste nana ne piskirêkê mamoste dengê me te ye erê belê dengê te deng tê nizam Kobanî ro xemgîn e dişew te laş bixwîne Kobanî ro xemgîn e dişew te laş
Hasre çamandı barine aktı bani. Civanen ve tekrar kırın, yaktubun beriş kırın. Civanen ve tekrar kırın, yaktubun beriş kırın. Gülefsin gevanı var kırın, dişi her du heze şerban. Gülefsin gevanı var kırın, dişi her du heze şerban. Kubani ruğam gina dışavı telaş bukhina. Kubani ruğam gina dışavı telaş bukhina. Hasre cavandı barine ah kubani. Hasre cavandı barine ah kubani. Vay dengu dile tesa brasti tetiza mebir kovane dilara te mebir kolane kovane genandi. Mamus Ne bes ben evne beborina xemti. evlilik kere. Gelem ki. Hevale neşa iro mevane me mina me go belki temeni küçüke le dilevi wek behra Kurdistanê em bêjin li çarê lê welat xwe pêçandî keçika delal keçika Kobanê dîlara wek nav wî jî dîlara Kobanê ye yanî bi temenekî biçûk hem stranê xwe û hem jî em bêjin bi tembûra xwe xizmetekî mezin ji bo çand û hunera Kurd li diasporayê pêş dixe. Dîlara demekî dirêjê ez vî nas dikim yanî îna temenî pir pir piçûk bû ew birayê xwe nê piçûk li ser tevna civakî strana digotin me vê çaxê me wî godar dikirin. Lê îro jî bi wê temen piçûkê bûna xwe vê dilê xwe nê piçûk lê ya beşna piçûk û dilê mezin îro bûyî mêvanê me û îro li hemberê me ji me re stran dibêje bi rastî em viya jî pir kêfxweş in. Ez bawerim telefonekî ji dîlara re hat ji ber wê de em bêjin niha li ber bername min lê ew ê hankî niha were bername jî ji ber wê de jî yanî mîna min got mêvanekî me nê piçûk e lê dilê wî mezin e. Em ê ji wî hîna stranê baş godak away mêvana me na piçûk dilmezin hat ez jê dibêjim piçûk dilmezin ez bawerim tu naxeyî geştera we dibêjin. Na na mamuste. Mamuste مرا گوتن انترنت لبه در که جور ضعیفه دورغه در ناک هوه. از بس دقا که از هر مجیر از لور بردوام بکنم. Tamam tamam dibe. Yani nihal ceme psikolojik gitin em niha baş godar kındela internette. او مالباتا من دوش وشانه دنره دبیجه سوی Tamam. رنگ تنه. Tamam. Tamam. Ve çağı lijir em leviyatane. Tam az jê derkevim yan az Na karî jî ez ew bikim. Dernek ev tamam ez hema ew bikim. Ez ê çê bikim tu karî herî jê ez kam ew tamam. bikim. Hayal bikim. Em mêvanê me delîla niha dîlara me ji ekranê girtî. Na qansê di sê deqe şunda ew ê tîza were ew ê ji ber ku cî niha tîza dimîne înterneta wî baş nakşîne. Lê piştî hat şunda em ê tîza yani em dixwazin hinekî bername jî bi strana derbas bikin bi rastî ji keçika piçûk stran godar bikin. Niha ez di piş ekranê de wî dibînim niha hazirtiya dikim amûrê xwe nê tembûrê top dike ew ê li jêr ew bike yanî cî înternetê baş dikişîne cî xwe bigire jê şûna em ê tîza wî bigirin ekranê
em tîza duê dengînê xweş delal em ê tîza godar bikin. Yani mîna bigo bi temenê xwe piçûk e 15 salî keçikekî ciwan 15 salî lê demekî dirêj stranê Kurdî hem li diasporayê û hem jî li ser tevna civakî dibêje belkî nizanim hûn rast werin di YouTubeê da gava behs kir di strana û di klîbê xwe çêkirine aidêwiyê li ser YouTubeê da parvekirî û ji ber wê de jî yanî em li va bi temenê piçûk lê bi rihê xwe mezin û xizmetekî pir mezin jî dike bi rastî dêla çand û huneriyê da bi vê temenê piçûk û em bêjin xizmetiyekî awsana xurt û tu jî em bêjin pêş de dixe. Ji ber wê de jî yani em spasiyok jê dikim bi rastî îro mêvantiya hatî mêvanê me bûyî mêvanê me li ser ekrana Ewro Kurdê hem bi stranê xwe û hem jî bi hêstê dundirî da bi me re parve dike. Yani na hem dibistanê li diasporayê hem dibistanê dixwînin mesela ew dibe dixwazim bibim hukuknasekî baş yani di hişê Kurda da hetana Kurd bê parastin bû dêla hukukî da deşê hemû zarokê Kurda da bibim hukukekî mezin û mafê Kurda biparêzin di xeyalê her zarokekî Kurda netewa Kurd parastin ev jî dêla hukukî da ew jî dixwaze xwe divê milê da pêş bixe zanîngehê divê lê da bixwîne lê niha dibistanê dixwîne mîna me got li Almanyayê bixwe diasporê da lê hûn carna wî ser sahne jî dibînin wî ser tevna civakî jî dîlara stran û em bêjin stranê xwe jî pêşkêş dike yani gorava wî tiştanî ziman dema pêşiya me da mêvana me amade ye gelo me yê girt ekranê ji ekranê ket niha em ê tîza xwestekekî jêr me xwestek zaten jê şandî way dîlara hat tîza keçika piçûk û dilmezin tîza merak belê tu werî te heta cî xwe guhert minekî behsa te tiştî haytî û ziman behsa jiyana te kir tu ne li vir bûyî min behsa jiyana te zêde behsa jiyana te kir ji ber ku çima hevalên nû tevlê bûn min got bira en az da ew jî dîlara nas bikin bi wê evê bi wê em bêjin belkî serê ewlî ne li vir bû mîna me got dîlara ji Kobanê ye û em bêjin dema şerê Kobanê da zarokekî piçûk yanî temen wî jî nemezin 15 salî dîlara yani şoreşa Rojava 14 sal dîlar ew çax yek salî bû lê niha dêla çand û huneriyê da dibi dengê Kobanê dibi dengê Rojava bi rastî jî yani em pir pê kêfxweşin ji ber ku ev keçikekî piçûk malbat ev keçik wisa mezin kirî wisa wî pêşxistî û niha xizmeta herî mezin belkî em nikan vê temenê xwe mezin em nikan bikin lê dîlara bi stran û tembûra xwe xizmeta herî mezin ji bo gelê Kurd dike û li diasporayê vê karê kirin zehmetiyekî pir e ji welat dikin lê hêsta welat tim dindirê da ye bi welat jî her stranekî wî her peyvekî wî sazê çaxa lê dixe me ra zane dîlara ne li diasporayê dîlara li nava kolanê Kobanê ye wisa ye مسوسة rast. ka me te zêde ez dêlva te ra axivîm dîlara tu çûyî ez dêlva te ra mi dest bi axaftinê kir heta te hatî îja ez ê bisekinim û tinê strana bêjî ji waran Tamam. berê dixwazî strana tu dixwazî ji temaşvanê me ra tiştekî bêjî se tu karî bêjî dest bi strana bikî tu nebêjî tu karî direkt dest bi stranê xwe jî kî ما ببورنن از لجور بوم او ندك شانت از هات مجد بدل كجير امل بر بردوام بكن سپاس. kerem kir îja daha baş e dengê tembûrê jî baş tê îja اري راسته te çima ev nîv saet te bi me êş da kişandinê min jî goya xwe dayîn te berê
سپاس ماست. جاره کدن ورم دله ازد ساشته حزبکم نپشمانم عشقته دجاره kalbim جبرناکم جاره کدن ورم دله ازد ساشته حزبکم نپشمانم عشقته بجاره kalbim جبرناکم oy oy periyanım oy oy periyanım herkesi heye periyek periyamın yekaptele Teyane vedaz hemen tüneme estüneme tüneme estüneme Veke ava ebine her kina badlemen bu yehun dernakebe Cenab can camolemen Veke ava ebine her kina badlemen bu yehun dernakebe Cenab can damolemen oy oy periyanım oy oy periyanım herkesi heye periyek periyamın yekaptele Hayale vedaz hemen tüneme estüneme tüneme estüneme Cımatımın denizi Dedilemen cümendüzi Ülketi biri bukhara Feryamın can bütere Cımatımın denizi Dedilemen cümendüzi Ülketi biri bukhara Feryamın can bütere oy oy feryamın oy oy feryamın herkesi heye periyek periyamın
herkesin heye periyek Deryamın yekop seni Dayalı vedan nemen Tüneme süneme Tüneme ve süneme Ay dengu dile test. Strane şoreşgeri em nabejne. Strane ejdiz bejne. Newsa. Erê rast. Dengu dile test av. Dengu dile test av. Tamam. Te herevi. Birastî yani stran hemûyê jiyaniyê yani hem yani degle dilara ez yapmasın. Çağa repertuara xavat ki yani iştera alikari dibi yoksa tabi xo strana hel bejeri. Stran bavê min hildijî ew dike ez ew dikim gur dürümê te em bêjin carna ez darim ku ewek heye festîvalek hebe ku gur wê derkê ku em bêjin ka rewşkeştû ve ka stranên şitû em bêjin geregin. Bi rastî jî heva strana jî dixwazin ji ber wê dezwana jî dixwînin nivîsa jî dixwînin. Niha Seyda evê nebêje ji me ra ew strana Seyda Perinçekeke ye. Yani em bêjin ew stran dixwazin lê belê niha em bêjin stranê dîlara kîja zanin sem yani ji dilê wî kîja stran tê sem ji xwe ji wî yad ew dibe ji me ra em jê stran naxwazin bi rastî derfetekî me newîsa jî tune em ji Skerik tune dîlara stranekî wisa jî bixwazin tenê berê em weşan dest pê kim strana şehîd mijê xwestibû mijêr gotibû bi rastî ji ew stran ciyekî wînê qedir buwaye û li dengê wî jî tê yani em bêjin malbat tenê îştera alîkariya êla çandî nebî îştera strana jî êla strana îştera bi alîkar. Bi rastî Evet. malbatekî te bi keçikekî bi şansî bi rastî dê Azmaz. bijerde. Yani bi rastî kedekî wanê mezin li ser te heye yani di her milê da îştera ba çendê berê ez bawerim li festîvalekî tê derketibû festîvala Panzdeh Tabaqê bû ez bawerim Erê. şayekî ew vîdeoa hat ji me re em karê dijîtalê dikin li ser rûpela xwe li ser rûpela ewro kir me par vekirî ew vîdeoa te hevala hatibû min got wele ez ev keçik nas dikim ev keçika me ra piçîk e wele min got yekê em ê bînin lê hûjam ji hevala gotim min gotî bira ka em pêrtêkem tekiliyê bira rojekê bi mêvanê me û baş û tibûyî mêvanê me yani karê te jî Ez tune pir bû. kêf başim mamoste spas. Dema pêşiya me da hazirtiyekî ji bo festîvala ji bo sahnê ya jî konserekî piçûk hazirtiyekî te diya wî de heyî yoksa na niha? Ew ji bo jinê festîvalek heye 25 meha niha ez na Hazretî wê rojê dikime. He meya îlonê 25 îlonê yoksa Ekînê? Erê ya îlonê. Yani li hemberî qirkirina jinê herhalde Erê. festîvalê belê yani li Almanyayê Erê rast e. he me jî li vira ciyekî çandê vekirî navenda çand û hunera ronahî li Gelek miş. Swîsreyê me vekirî lê çaxa em êdî wexta vekirina wî çê bibe em ê ba tekin û tinêwerî cem me tinêwerî ji me ra dewda strana bêje İnşallah me te mamoste. bernadin Ez me ê te pir kêf girtî baş bim. nevjî em ê werin te bi jwa bigirin û em ê te bi xwe ra bînin malbat Sağ te ol nedişe mamoste em ê zor ê gelek te spas. bînin. Sağ ol mamoste. Dibe Ez ê pir kêf baş bim. Dilara bi rastî sohbetekî xweş me ra derbas bi yani nizanim çawa vay saetekî em li viran te nevî çawa saetekî çi yani pêncî pênc deqe me tijî kirî bi rastî ez naxwazim dev ji te jî berdim strana ez îna wî dixwazim çend strana dinê jî ji te bidim godarkirin ji temaşanê me ra yani ti zêde betilîse em karin evkî bikin berekî bidê bardakê avê bixwe Gerek tene. Sağ ol. yani nevjî em strana di strana dinê ji te godarkirin em zêde te jî newestînin demê me pir e em ê êdî dem em ê te bigirin ser weşanê ti wexta guncav bûyîse em te ji dersê te jî nekin ti wexta guncav bûyîse em ê te bigirin ser weşanê û em ê him sohbetê xwe him jî stranê xwe em ê godarkin ev bernameyekî dijîtala Ewropayê dengê diaspora jê dibêjin Ewrokur dengê diaspora
yani diasporayı Kurdeli diasporayı deminin ela çand hüneri da و در خستنا سر اکران پیش خستنا چند هنری پیش بخه استنه برنامه چند هنری چه دکم و ای هات شمیجی تیه دوردا چند حبری جی ماموسته حکیم سفقان ماموسته هوالا برمال اوجی لالمانیا دیمین تواناست کی هر راستنا اوجی میوان برنامه مبون ج روجاوا لیلا علی میوان مبو اوجی ماموسته زمان کردیه لقامشلو هر و دمکی جراجاوا جی میوان کرد سر اکرانه yani em hediye diye bir şey konuyla çandıda serva ekran em ev dikin yani likija parçayı medbe beraber le diaspora em xwazim serva ekrana çandu hünera kurdî bidin nas kirin dimle dijitale da o mevanê me îro bi rastî jî herî em bêjin awakîno dem çawa derbas bû mîna min got saetekî derbas bû min nedî çawa derbas bû lê ez heta di strana jî godar nekim û ez te ber nadim hete jî hebe yek strana wî awa teyî min bijê video çekir û teyî parvekir bû ad şey delîla ez yek wê stranê ji te dixwazim adilê jî tu kîja bêje em ya godar kin stranê 15 tebaxê min gotê ne na şey delîla hebû ya herê tedî memoş tera li sazê didi herê şevekî di şevekî di tarî şevek da tarî da belê ew stran o stranekî jî malbata ji bo malbata me Kurda hemiya yani hem di serî malbata te jî şûnda malbata me na mezin ji bo hemû malbatê me ê Kurdistanê em ê dûra tu ji bo wa stranekî pêşkêşê wa bikin niha tamam strana min bêje ez niha strana xwe dixwazim tamam o bizde Şebek tarida agir büdür hıstiye Drona yas beda Çaben xwa girtiye Şebek tarida agir büdür hıstiye Drona yas beda Çaven xwa girtiye Deste xwera kiribû Xatir ji me xwastiye Diçin zivistanê da Mektene hişniye Diçin zivistanê da Mektene hişniye Lono heva lono cano Şerin birin daro Lono heva lono cano Şerin birin daro Bere Türkiye şerifu İroket yeçi halo Çavin xwezî yariye Mirin jina gere
çaben خوزی یاریه برنجنا گره بله خوزی یاریه برنجنا گره بچاوین فرخوه بدار خود گرینه بچاوین فرخوه بدار خود گرینه بگره ناگره هبال خو نابینه بگره ناگره هوال خو نابینه دولا هوالالو جانا شیرین برین دارا دولا هوالالو جانا شیرین برین دارا بريت خوشاقت بو مراكت يجحلو بريت خوشاقت بو مراكت يجحلو دنگو دل تساف دیلارا تهربی دنگ تتم دنیب براستی دنگ کیسا خوش و مگرت دناب خبن و خیال دا مبرسر آخوالات و همه نکیل سر آخوالات بسترانا ترا چون براستی یعنی چیروکا هر سترانکی جدا جدایه خیال هر سترانکی جی جدای دی دل مرادا جبرو دا اف سپاس کن اف دنگ و اف ستران ده پیشکشی مکر لسر بی قاناله هری داوی تدخوازی جبوی تماشفان ما و ما گودار دکن تجوارا تشتکی بیجی یا جینا ام هیدی دید یک داویا برنامه از گلک سپاس دکم مامسته جبوی رو از بوما میوانه ده پر کیف خوش بوم از سپاسی وجه دکم مادم که خوش به هفرا در پاس کر ام سپاسیش بوی تدکن براستی دوید دم آخونا خوش و بقیمت تجبوی ما باقتانت و بوی دنگی خونی خوش و واسترانی خوش تجمراغو ام ستران هری داوی جبوی همون مالباتی گل کرد زاروک کچ خورد ام دنگی تد خوازی کیش ستران دیاری وابی کیسه ام ستران هری داوی گودار بکن و جه شونا جی ام جی تماشوان خود خاطره بخوازم دبه مامسته سپاس بيضا بتن الله بتن ويارن دارو المنكري بيضا بتن الله بتن وانتن صالح عمرين بيضا بتن الله بتن ويارن دارو المنكري بلا بچن دبلا بچن ونشن صالح عمرم بلا بچن بلا بچن بلا بچن دبلا بچن بلا بچن بلا بچن بلا بچن دبلا بچن
Kendi bir yanımdan giren hem yanlarımın giren es kapandım ben üşendim hem yanlarımın giren Bela bitsin, bela bitsin, bela bitsin, devla bitsin Bela bitsin, bela bitsin, bela bitsin, devla bitsin Del بدرت صافı keçka küçük, dilmezin, Azmalması. teherevi, temaşvanın heja, birasti ev keçka xweşik, keçka kobanê, li diaspora îro mêvanê bername me bû, birastî bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi tembûra xwe, ev bername şah da vê bernamê. Em spasiya xwe carekî nê li ser navê kanala Ewro Kurdê, em spasiya xwe him ji delîla Dîlara û him jî ji malbata wî ne hêjara dikin. Em bên ji ber ku te we keçikekî ew xwesana xweş û delal we li vê rêyê dinê we mezin kirî bi çand û hunera xwe we mezin kirî. Em sed cara spasiya malbata te dikin serê Ewrî da. Odur em spasiya te dikin ji ber ku te jî di wê oxirê da te ji çaba te jî hebû ji ber ku wê çaba te jî tune vana jî malbat çi bikira jî nikare biste diketena lê te jî di vê awî de te berxwedanekî kirî û te heta roja îro te vas stran û bê dengê xwe xweş. Bi rastî ez çi bêjim niha hemû peyk gişî hindik kêm kêm dimîne ez dixwazim çoxa dirêj bikim jî destê min jî işte nabe bi rastî ev dengekî xweş lê belê bername me jî saeta wî heye ji ber wê de jî mecbûr em bigirin. Em carekî nî spas dikin Dîlara bi rastî ji ber ku te me neşikand û tatî bername me û te bê dengê xunê xweş bê rengê xunê xweş te bername me geş kir. Dawî tiştekî dibêjî? Mamoste. Ez jî gelek spas dikim, ez bûm hêro mêvana te. Ez pir kêfxweş bûm. Spas ji we re jî wel me guhdar kir. Hûn jî bûn parçek vê weşanê. Gelek spas. Gelek spas. Temaşvanê hêja em giyan dawiya bernama jiyan û çandê mêvanê me keçika piçûk dilmezin Dîlara keçika kobanê bû. Me îşev bernama xwe bi stranê tijî tijî me strana godar kir. Dest û piyê wî sax bi, dilê wî nê piçûk, dilê wî nê mezin sax bi û ji ber ku ev çand û hunera Kurdî li diasporayê didin meşandin di huzura we de tîza dibêjim em ji wî û malbata wî re spas dikin ji ber ku keçikekî wisa delal bi çand û hunera xwe mezin kirin û heta rojê rewatî û Dîlara jî hûn karin li ser hemû temlê civakî li ser Instagramê, li ser YouTubeê, li ser TikTokê hûn karî bişopînin vîdeo wî jî heye. Dîlara niha em bêjin dihep klîbê wî çêkirine li ser YouTubeê hatî parvekirin hûn karin wana parve bikin û biecibînin û dengê cî Dîlara negeyî hûn bin dengê Dîlara hûn vê dengê wî bigihînin gel bi rastî ew deng carekî hûn godar dikin hûn mêzekin ev çoqa mafdarin li ser YouTubeê li ser hemû temlê civakî jî mêzekin hûn ê bibînin keçikekî piçûk çoqa huner û hunera Kurdî stranê Kurdî pêşxistî. Em ji we re dibêjin hemûya re şev baş bimînin nav xêr û xweşî re.